Bi taybet di salên dawî de Ramadanên ku li Diyarbekirê hilberînê zêde dikin tên kirin û niha jî kompanyayekî jî dê berhemên ji şîrê Gamêşe bi awayekî süruştî hilberîne û bide bazarê. Li Diyarbekirê Ramadanên hilberînê zêde dibin. Bi taybet di salên dawî de Ramadanên ku li Diyarbekirê hilberînê zêde bikin tên kirin û niha jî kompanyayekî jî dê berhemên ji şîrên Gamêşe bi awayekî süruştî hilberîne û bide bazaran. Rêveberê kompanyaya Hüseyin Yılmaz balê dikişîne ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê duyemîn bajarê ku xwedîkirina Gamêşan lê zêde ye Diyarbekir û şîrên Gamêşa jî hem bihêz e hem jî gelek sûdbex e. Loma jî wan xwestiye derfetên heyî baştir bikarbînin û zêdetir bikin. Gamêşa me zêde bûye. Yani ana 21 hezar e. Me got em çawa bikin îca me şîrê wî em ê değerlendirmiş bikin. Uzanın şîrê wî pir kıymetli ye, pir sağlıklı ye. Em çûn me pirsî ji wê alî, em çûn İstanbul'a, em çûn Balıkesir, em çûn Samsun'u li wê qaymaq çêdikirin, me ji wê derê bîldî. İlan ve emzi me got ya Allah ya Xwedê em vî işî em başlamışkin. û ana em şîr top dikin, ji gunda em şîr top dikin, yetiştiriciye xwecî Gamêşa em şîr top dikin. Em diçil ber derî bi 7 milyona 7 kağıt em şîrê wan distînin. Em tê li wê derê mas çêdikin, qaymaq çêdikin, peynîr çêdikin, rûn em çêdikin. Hüseyin Yılmaz dîne ziman ku divê projeya hilberîn û peydakirina markayeka xwecî da ji aliyê dewleta Tirkiyeyê ve ji sedî pêncî piştgiriya mesrefê makîneyê hatiye dayîn û ew piştgirî jî rêya wan xweş kiriye. Dîsa ji saziyên zanistî jî piştgiriyan werdigirin. Dekanê Fakülteya Veterinerîyê Zanîngeha Dîcleyê Profesör Doktor Aydın Vural jî balê dikişîne ku derfet û berhemên xwecî bi rêyên modern û tendurist hilberîn tiştekî gelek girîng e û ew ê jî amade bin ku di warê teknîkî û zanistî de piştgiriya projeyên wiha bikin. Bugün çok heyecanlıyız. Ez gelek kelecanî me ku li Diyarbekirê kargehên berhemên kêm in û projeyeke wiha dest pê dike. Li Diyarbekirê hilberîna şîr zêde ye, lê saziyên hilberîna berhemên şîr kêm in. Em jî dixwazin ku saziyên wiha zêde bibin. Ev der jî mînakeke baş e. Gelek saziyên fermî û sivîl piştgirî didin û ez bawerim dê di demeke kurt de ev sazî sed qet jî xwe mezin bike. Valhat kişandin ku bi nirxdayîn û nirxandina berhemên şîr û cotkarî dê ji bo hilberîna cotkarî jî bibe piştgirî û hilberîna bigiştî jî zêde bike. Zêdebûyîna hilberînê jî li civakekî dê gelek derfetên debarê bi xwe re peyda bike. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.